Baş e valna hûn çawa ne, hûn çilo ne, ez Hêlîn Bore me, ji Qamişlê dayik bûme. Temenê min 12 salî ye, ez refa şa dixwînim. Ana me pev re çend gotinên pêşiyan nas bikin. Ser ara zarok li me temaşe bikin. Heydê hevalna em pev re gotinên xwe pêşiyan nas bikin. Dibêjin birxê sêwî nabe beran. Dil goristana gotinên negotî ne. Bûk li ser hespê ye, kes nizane nesîbê kê ye. Yê zana ji xwe zana, yê nezan dinya li ber wî vaqê nîska ye. Aqil taca zêrîn e, li ser serê her kesî nîne. Dara li ser koka xwe şîn tê, mirov li ser zimanê xwe şîn tê. Tiştê çû nede dû. Destê rehet li ser zikê birçiye. Bi xatirê we hevalno me wilo vîdyo xwe bi dawî kir ara zarok li me temaşe bikin û like ji me lêxin. Dem baş hevalno hûn çawa ne? Ez Emîn Bore me, ji Qamişlo dayik bûme, temenê min 10 salî ye, min pevdûre çîroka Rovî nas bikim. Hate Roviyê biharê, rûnişt li ser zinarê, xwe berda nava koxê gund, berî heyva êvarê, bû qîjqîja dîkên ser, mirî ji xwe neda ser, bextê Rovî tenê bû, kete tora dîkê şer, dîk û Rovî pev ketin, gundî li wa derketin, kûçik û tajiyên gund li ber Rovî veketin. Ana me çîroka xwe ya Rovî temam kir, ser ara zarok li me temaşe bikin xatirê we. Min Egîd Xebat ez refa duyem navê dibistana em Şehîd Botan ey bajarê Têbestê rozê çîroka gurên revok bêjin. Hebûn nebû hespek bû hesp dimeşî dîkek dîk dîkek dîk dîk got yê de tê kuba çiçe gozê herim zozana bigerim mêrg û çîmana bixwin gul û gîhana payîzên bînin arana go ez jî bi te re bim. Her du pevre çû çûn bananek dîtin. Beran gotu birayê dîk nê kuba çin gomê herin zozana bigerim mêrg û çîmana bixwin gul û gîhana payîzên bînin arana go ez jî bo re bînim. Her sê pev re çûn kîvroj dîtin. Kîvroj got tu birayê beran û nê ku ve diçin gomê herin has pilê vegera gomê herin zozana bigerin mêrg û çîmana bixwin gul û giyana payîzên bînin arana go ez jî bo re bînim. Her sê pev re çûn gur dîtin. Gur Qasî hez pilê vegera go kuro tu çi dibî go ez dixwazim wê beranê bixwim. Go go tu dixwazî beran bixwî go ka were ser de. Çû ser de ti rawî lê xistin û çû cem hevalê xwe. Hevalê gotî de go go çi bi te hatiye go wela ti ra me birevin mala we xirab bû birevin. Birevin mala we xirab bû. Dîk li qezî gur lê vegera go Go çiya go go wala yek yek qirtika min girt û yek divê min kişa û yek qêr da û dîke dîlê vegera go go çiya go birevin mala we xirab bû birevin vir nesekinin birevin mala we xirab bû birevin dîsa werine bes dîsa ber werine ma wê têra min mexin wala ev çîroka min bû saet xweş. Baş ez zanyar im, Rofîsya me ji bajarê Tirbespiyê. Rovî, hat roviyê biharê, rûnişt li ser zinarê, xwe berda nav koxê gund, berî heyva êvarê, bû qîjqîja dîkê zer, mirîşka xwe neda ser, bextê rovî tenê bû. Kita tora dîkê şer. Dîk û rovî pev ketin gundiya gundî dûwa derketin kûçik û tajiyên gund. Li ber rovî veketin. Rovî kirina piçûk her dêna ser wê sefer mala berî gundiyan dest pê kir û serî xwar. Ara zarok çîja jiyîna zarokên Kurdan e.